Dem baş xwendekarên hêja, ez mamoste Hesen im, em ê îro waneya milyon bibin. Waneya yekem ji beşa yekem ceme bi navê milyoni em ê bibin. Ceme hejmara milyon, destpêkê berî hejmara milyon ger tê bîra we me heya hejmara sedhezaranî biribû. Çawa sedhezaranî? Çawa sedhezaranî hejmareke û 5 sifr li ber wê yanî hejmarek ji 6 pêpilka pêk tê. Hejmarek ji şeş pêpilkan pêk tê. Hejmara sedhezaranî hejmarek ji şeş pêpilkan pêk tê. Mînak em bêjin 544156. Ev hejmar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ji şeş pêpilkan pêk tê. Ev hejmar ji şeş pêpilkan pêk tê. Heger em bixwazin hejmarek ji heft pêpilkan em çêkin. Niha cem me got ev hejmar ji şeş pêpilkan pêk tên bêjin sedhezaranî ye. Niha hejmara herî mezin got ji şeş pêpilkan pêk tê çi ye? 999999. Hejmara a herî mezin got ji şeş pêpilkan pêk tê çi ye? 999999. Heger em vê hejmarê komî hejmara yekê bikin. Bala xwe bidînê. Cem me neh komî yekê deh. Sifir li vir datîn yekê li vir datîn. Yek komî niha dîsa deh. Yek komî niha dîsa deh. Yek komî niha deh. Yek komî niha deh. Yek komî niha dîsa a dawî em li vir datînin deh. Em bala xwe dînê cem me çi hejmar çêbû? Yek û şeş sifir li pêşiya wê. Yek û şeş sifir li pêşiya wê. Ev hejmar ji heft pêpilkan pêk tê. Ji heft pêpilkan pêk tê. Hejmara ku ji heft pêpilkan pêk bê em jê re dibêjin milyon. Em jê re dibêjin milyon. Niha ev hejmar li cem me çi ye? Hejmara milyonê ye. Hejmara milyonê ye. Niha em mînakekê ser hejmarek heft pêpilk bibin. Em bêjin Bala xwe bidînî. Çawa ev hejmar tê xwendin? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Madem heft pêpilkin, madem heft pêpilkin wê demê wê demê ev hejmar hejmareke milyonî ye. Hejmareke milyonî ye. Niha em bala xwe bidînî heger em pêpilkê xwe binivîsin ev yekanî ye, ev dehanî ye, ev sedanî ye, ev hezaranî ye, sedhezaranî, dehhezaranî bibûrînin. Sedhezaranî û a dawî hejmara milyonî ye. Li vê de çawa em ê bixwînin? Sê milyon û 478 296. Sê milyon û 478 299 û 299. Ev wek xwendin ji bo vê hejmarê. Niha heger em nirxê vê hejmarê ji xwe derxin, em nirxê vê hejmarê derxin, çawa em ê derxin? Bala xwe bidînê. Niha ev ne pêpilka yekanî ye, em ê şeşa hevdanî yekê bikin. Cem encam derdikeve şeş. Neh di pêpilka dehanî de yê mê niha hevdanî deha bikin wê encam cem e derkeve not. Do di pêpilka sedanî de yê mê doa hevdanî sedî bikin. Encam derdikeve 200. Heşt di pêpilka hezaranî de yê mê hevdanî hezarî bikin. Encam derdikeve 8000. Heft di pêpilka deh hezaranî de yê mê hefta hevdanî deh hezara bikin. Encam derdikeve 70,000. Çar di pêpilka sedhezaranî de yê mê çare hevdanî sedhezarî bikin. Encam derdikeve 400,000. Sê di pêpilka milyonî de yê em ê sê hevdanî milyonî bikin. Encam derdikeve 3 milyon. Encam derdikeve 3 milyon. Vî awayî em nirxê pêpilk û hejmarê derdixin. Niha cem me ev hejmar milyon in. Niha eger em bixwazin 10 milyona em derxin. Heger em bixwazin 10 milyona derxin. Dîsa me hejmara herî mezin a goş heft pêpilka pêk tê. Hejmara herî mezin a goş heft pêpilka pêk tê çi ye? 9 milyon û 999 999. Mê çi bikin? Mê komî yekê bikin wê li cem hejmara heşt pêpilk wê derkeve. Hejmara heşt pêpilk. Mê çawa bikin? Neh hevda komî yekê deh sifir li binî û yek li jor. Dîsa yek komî niha deh, dîsa yek komî niha deh, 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 encama dawî jî datînin deh. Vê derce me çi dibe? Hejmara me çend pêpilkin? Heşt pêpilkin. Heşt pêpilkin. Ev hejmara ku ji heşt pêpilka pêk tê em jê dibêjin çi? Em jê dibêjin 10 milyon. Em jê dibêjin 10 milyon. Ha em mînakekê ser hejmarek 10 milyonî bibin. Em bêjin mînak ev hejmar. Çawa em ê bixwînin? Vê dekê cem me bala xwe bidî heger em pêpilkê xwe binivîsin ev yekanî ye, ev dehanî, ev sedanî ye, ev hezaranî ye, 10,000anî û 100,000anî, milyonî û 10 milyonî. Vê dekê em ê bêjin çi? 54 milyon, 54 milyon û 379,498. 54 milyon û 379,498. Heger em werin nirxê hejmarê xwe derxin, vê dekê heşt di pêpilka yekanî de yî mê hevdanî yekê bikin encam derdikeve heşt. Neh di pêpilka dehanî de yî mê hevdanî deha bikin encam derdikeve not. Çar di pêpilka sedanî de yê mê hevdanî sedî bikin encam derdikeve 400. Neh di pêpilka hezaranî de yê mê hevdanî hezarî bikin encam derdikeve 9000. Heftê mê hevdanî heft mê hevdanî deh hezaran bikin encam derdikeve 70,000. Ceme sê mê hevdanî sed hezarî bikin encam derdikeve çi? 300,000. Çar mê hevdanî milyonî bikin encam derdikeve 4 milyon û ya dawî pênc em ê hevdanî 10 milyona bikin encam derdikeve 50 milyon. Ev vê dekilce me hejmarek çî 10 milyonî ye. Hejmarek çî 10 milyonî ye. Em jê dibêjin çawa dixwînin 54 milyon û 379,498. Ev hejmara heşt pêpilk e. Niha heger em bixwazin hejmarek neh pêpilk bi dest bixin. Hejmareke neh pêpilk em ê bi dest bixin. Vê demkê em ê werin ser hejmara heşt pêpilk ya herî mezin çi ye? 99 milyon û 999,999. Em ê çi bikin? Em ê wê komî yekê bikin wê hejmarek neh pêpilk ji me derkeve. Em werin vê dekê dîsa neh komî yekê deh e, dîsa deh derdikeve, hemû encam deh derdikevin. Ya dawî jî em vî awayî datînin. Encam ceme derdikeve çi? 100 milyon. Em wê çawa dixwînin em bêjin 100 milyon. Niha heger em mînakekê ser vê hejmarê deynin em bêjin mînak li cem me Heger em bêjin ev mînak li cem me 375 milyon û 456,789. Vê dekê heger em werin nirxê hejmar û pêpilkê derxin dîsa neh em hevdanî yekê dikin encam derdikeve neh heşt hevdanî dehan encam derdikeve heştê heft hevdanî sedî encam derdikeve 700 şeş hevdanî hezarî encam derdikeve 6000 pênc hevdanî 10,000an encam derdikeve 50,000 çar hevdanî 100,000î encam derdikeve 400,000 pênc hevdanî milyonî encam derdikeve 5 milyon û heft hevdanî 10 milyonî encam derdikeve 70 milyon û ya dawî sê hevdanî 100 milyonî encam derdikeve 300 milyon. Encam jê me derdikeve 300 milyon. Hem wan vê dekê çarekirina hejmaran heyî, çarekirina hejmaran heyî, çawa çarekirina hejmaran? Destpêkê em hejmara xwe dinivîsin mînak ev hejmar milyonek û 260,842. Destpêkê mê hejmarê deynin û tîpa pêpilkê. Mînak yek milyon. Vê de du wê çi bi mê tîpa a pêpilkê deynin kîjan pêpilkê deyî 100,000 mê li vê dekê deynin 100,000. Li vir bala xwe bidênê mê deynin şeş û 10,000. Li vir sifir û hezar, li vir heşt û sed, li vê de çar û deh, a dawî jî du û yek. Piştî wê werin çi bikin? Em ê hejmara xwe hevdanî hejmara pêpilkê bikin. Mînak me yekê hevdanî milyonî bikin, dudwa hevdanî sed hezarî bikin, şeşa hevdanî deh hezaran bikin, sifir hevdanî hezarî bikin, heşt hevdanî sedî bikin, çar hevdanî dehan bikin, du hevdanî yekê bikin û dawiyê cî em encaman li vir datînin van valahiya de. Kam werin çareser bikin vê mînakê vir me bo yek milyon e. Do çi ye? 100,000 e. Şeş çi ye? Vay 10,000 e. Sifir hezar e, heşt sed e û çar deh e û do yek e. Werin vê dekê hevdana hejmar û pêpilkê yek hevdanî milyonî ye, li vê de do hevdanî sed hezarî ye, şeş hevdanî deh hezara ye, sifir hevdanî hezarî ye, heşt hevdanî sedî ye û çar hevdanî deha ye û du hevdanî yekê ye. Cem em ê werin îca encamê derxin. Yek hevdanî milyonî yek milyon. Du hevdanî sed hezarî 200,000. Şeş hevdanî deh hezaran 60,000. Sifir hevdanî hezarî ji xwe sifir e. Heşt hevdanî sedan sed e, heşt sed e û heşt hevdanî sedî 800 e, çar hevdanî dehan 40 e û du hevdanî yekê jî do yî. Vî awayî em hejmara xwe çare dikin. Vî awayî jî xwendekarên hêja em digihêjin dawiya waneya xwe. Niha di waneya bê de jî hîndarî heye, hûn ê hîndariya xwe çareser bikin, piştre jî em ê çareserkirina rast ji we re nîşan bikin. Spas ji bo temaşekirinê, bimînin di kêf û xweşiyê de.